Em heştê Adarê jî gelê jinê Kurd giştî, jinê dinyayê giştî pîroz dikin. Em berxwedana bendava Tişrînê jî pîroz dikin. Em pişta quwetê xwe Qeserê digirin. Em heya nuqta xwîniya dawiyê di laşê me de em hazir in. Em xwîn li vir birjînin, em dev bendava Tişrînê naberdin. Her bijî Kurd û Kurdistan. Em jî wek jinê ciwan hatine bendava xwe, bendava xwe parêzin, ava xwe, kehreba xwe û em ji bo qesada xwe hatine, em ê li bendava xwe bin û bijî berxwedana qesedê. Ev berxwedana Tişrînê ew e qel'a parastina xaka Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyê û serkeftin ji we re hevalno. Em li vir in, heta niqta xwîna me heye em li ber xwe didin. Em îro bi hatina li bendava Tişrînê em ava xwe, kehreba xwe biparêzin û bi munasebeta heştê Adarê nêzîkbûna wê em li hemû jinê cîhanê pîroz dikin bi taybetî jinê Kurd. Em pîroz dikin û bimbarik dikin. Bi rastî çiqa êrîş ser me hebe em natirsin û timî em ê li qada bin, em ê ji bo em kehreba xwe, ava xwe, her tiştê xwe em biparêzin. Heval em heştê Adarê li gelê Kurd hemiyê pîroz dikin, li jinê cîhanê hemiyê pîroz dikin. Em ji vê dê ji bendava Tişrînê heta bigihê her çar parçeyê Kurdistanê em hemî jinê cîhanê pîroz dikin.